Silav bînerên hêja û xweştivî ji stûdyoyên Badînan Sat em berdewam în li ser rûmalkirina helmet û bangeşa hilbijartinên civatên parêzgeha li Herêma Kurdistanê û dîsa civata nînerên Iraqê li ser astê Iraqê bi şêweyekê giştî ji bo daneniyasîn û berçavkirina kar û proje û bernamên lîst û kandîda bo xola bihêtin ya herdu civatên me amaje pê kirî. Bo xeleka evroke ji bernameyê dengdan me rêzdar Newzad Turkî Îsmaîl Hebî kandîdê jimare 19 li ser lîsta 266 ya Yekêtî Niştîmanî Kurdistan bo civata nînerên Iraqê li parêzgeha Neynewa li stûdyoya Badînan Sat mêhvan kiriye. Bi navê xwe bi navê hewa xêrat nava rêzgem xêrat li ser çava seyda. Berî ku em dest bi pirsiyarê xwe bikin dîsa dê amajeyeke me xalekê ku bernameyê dengdan di her sê radyoyên Kela Amêdiyê û Radyoya Behdînan li bajarê Duhokê û Radyoya Dengê Aştî li Zaxo dê hête pexşkirin. Spasiya her sê radyoya dikeyn bo hindê dikevine pal pexşê kanalê Badînan Sat û belavkirina bernameyê Kandîd. Berêz li destpêkê me divêt rûnkirinekê bidey ser helmeta hilbijartina bi şêwekê giştî ka li devera Şingal û di sinorê parêzgeha Mîsil de heta nûke ku ev e 17 18 roj bi ser vê helmetê ve derbas bûn. Çawa derbas bûye, çi kêşe û girf hene, asteng hene yan jî şêwekê wekî bi erebî dibêjin selis birêve çîtin xiroqat çêbûn deverê ku hîn tê de kar dikin yan ne? Seyda bi rastî gelek supasiya kanatê gelî Badînan Satê dikene derfet dayî me em bêniş nêzîng ve xelkê xwe bibêhnin bernamecê me wekû Yeketî Niştîmanî Kurdistan û lista 266 bo Perlemanê Iraqê heta niha Şingal teqrîben baş helmeta hilbijartinê û hemla hilbijartinê dest hate kirin. Tiştekî gelekî baş e bes hindek xurûqat têne kirin ji li ser meselê resma û dirandinê û li ser meselê mureşeh li gel mureşehî ev û şikênandina yek û şexsiyet yek û ditir bi rastî ev kêşe heta niha hate kirin li qeza Şingalê û mihafeza Mûsil teqrîben ev kêşe ye bi rastî me divê xelk xwe ji vê dûr jî bike û mesela ditir kiryana wijdanê xelkê jî meselê para wan bes heta niha ez tesewir nakim xelkê Şingal û xelkê mihafeza Mûsil xudan şeref e û xudan weteniyet e û xudan xîre ye ev van bê guherandin. Li sinorê parêzgeha Mîsil de bi taybetî jî heke behsê Şingalê bikeyn helbet li hindek cihê cuda cuda li Herêma Kurdistanê jî û serwestê Iraqê jî diyardek hatibû gorê kirîn û firotin ya kartên dengdera. Ev diyarde hanê li dev hewe serhildaye yan hewe Xwedê hî serhilnedaye. Behskirina vî tiştî heye li seranserî Iraqê jî bes xelkê Şingal xelkekî hişyar e ji ber wanê divê texîrê bike. Heke texîrê bike, heke dengê xwe bifiroşê nikarê texîrê bike. Û înşeallah xelkê Şingal ê texîrêke a cedrî û wan mureşeha deynê ew mureşehê nonerayetiya wan bike li Bexdayê li Perlemanê Iraqê. Berêz parêzgeha Mîsel çendîn ol û netewên ciyawaz bi xwe ve digirîtin em şên bêjîn nimûdecekê biçîk kiriye ji Iraqê bi şêwekê giştî. Gotara ku pitir ya guncay bihête arastekirin bo xelkê Mîsil ji layê kandîdan ve yan jî ji layê lîstê ve çi cûrek gotarek ya ya guncaye bo xelkê parêzgeha Mîsil bi şêwekî am? Wela bi şekle am bi rastî divê em heme teayşê silmî li nêvbera cemî etyafê mihafeza Mûsil bikin ji ber mihafeza Mûsil Mihafezeke pêkvejiyanê ye û çend ol û mezheb û ziman heme li tê hene. Bi rastî heke lista me, lista Êketî Niştîmanî Kurdistan çend ew ol û mezheb û ziman jî heme li tê vê listê de hene. Lîsta 266 ya hewe û gotara wê Em behsê helmeta hilbijartina bi tenê nakin, bêjin pêşî nûke jî wek Yeketî Niştîmanî Kurdistan şiyaye gotara xwe bigehînte nav. Hemî mukewenatê parêzgeha Mîsil bo nimûne Kurd, Ereb, Turkuman li Telafiriyê heyn, wekî dî layanê oliyê hey, Bisilman, Êzidî yan şebek mezhebê dixwe ve. Yanî ê ketî şiyaye gotara xwe bigehînte wana tefahumek heye ji layê xelkî ve digel gotara Êketî Niştîmanî. Zanî Seyday Zekî, mesela Êketî daîmen li destpêka damezrandina Êketî heta niha xitaba wê xitaba çin xelkê hmişkiye jî û şahid eyan jî hene jî yekî wek Seyîd Sistanî meselen qezayeke weka Tilehfer exlebiya wan şîe mezheb in dibêjê Celal Talebanî, Mam Celal, Sammamul Emam lil Iraqiyîn ev ne ji feraxekî hate heke Mam Celal dîfa'ê çend xelkê hmişkî nekir bayê tê, çend zimana hmişkî nekir bayê tê, çend ola hmişkî nekir bayê tê, Seyîdê Sistanî ev peyv nedigot. Li ser vê nimûna te înay ku ku Sammamul Eman bû di Iraqê xirekê de û siyaseta wekî dibêjin çepkegul yan baqet li wer bi kar tîna Mam Celalî ê ketî bi xwe bi xwe jî li vê qonaxê de û pêşî nûke jî şiyaye wê siyaseta henê bi şêweyekê durist peyrew biketin. Îhtiyadî pêrew dike ji ber cenabê Mam Celal rêberê vê hizbê ye, rêberê vê listê ye. Ev li nêv van lista de jî çend ol û mezheb li bîdayetê jî me got tê hene heke û kariye bernamekî am deynê ne bes bo olek yan bo qezayek yan bo gundek bo çend farizgah mişkî jî daniye vê listê. Belê. Mamosta Elî hîn şiyayîne di sinûrê parêzgeha Mîsil de bernamê xwe çi bi nivîsîn, çi bi deng, çi bi reng û deng bigehîne xelkî. Xelkê parêzgeha Mîsil bi taybet yekem em Şingal wergirîn şiyayîne bernameyê bibînin, bixwînin, werbigirin, îstîab bikin. Îhtiyadî Seyday Zekî, Ême wekû Yekhetî li bîdayeta helmeta hilbijartinê xîtabek hate kirin ji îlana qayîmê li ser meselêt xedemata, li ser meselêt ît'am miletê Iraqê, li ser meselêt sistemê hikûmetê, li ser meselêt xedemata, li ser meselêt nîqabata. Li ser meselê de muwazena nêvbera a merkezî û hikûmeta aqlîm yanî çi reng e ser meselê destûrî li ser meselê gelek mesaîl himil tê vê listê de hatine diyarkirin. Belê. Sêda dê me ser pirsyarekê biçeke renge ya ya hesastir bîten şevê me behs kirî. Vî vî maweyî de an vî çend rojê di borî de hindek biraderiyê heyîn Yê ji nav rêzî êketiyê derketîn, ew ca çi meremeka pê hebîtin. Derketina wan a çi kartêkirin heye li ser cemahîr û dengder û xelkê êketiyê taybetî sinûrê parêzgeha Mîsir de? Ev e dişên çi destkeft bû layanekê dî bend gel xwe de? Seyda bi rastî wan hevalê di çûyîn pişt hindek cihetî ditir ji nav rêzê êketî çi tesîr li ser êk dengderî êketî nîne ji ber Ew ê xebatekê bike bo hizbekê ew zererê bi şexsiya xwe de yanî theqe namîne. Qayît heqa bêje qayît lazim e muzdaqiyê dirist bike li nêvbera xwe û cemahîr. Vije ew ê çê nêv wan rêzeka ciheka ditir bi rastî ne muzdaqiya a ciha li gel îşit kirî maye û ne cihad gihêtê jî muzdaqiya wan jî pê dirist nabe. Li dîv xwendina hewe ew ew kesên ku ku dest ji karê xwendina fêketiyê de berdayî û çûyî peywendî planekê dikirî, mebesta wan a çi bû? Yanî ew wana ji bo çi hûkiriye? Walla mebesta wan mebesta îşê şexsî û taybetî bûn. Yanî berjewendiyê taybetî. Ay taybetî bûn. Bi rastî êketî daîmen berjewendiyê di amê xelkê bêş berjewendiyê taybetî têxiya. Mebesta wan diyar bû, meselê di post û paya û ew bû. Tu tu bawer dikey ku ew layanê ev xelke çîte digel da di hind giringiyê pê de ti post û paya bide tê bo maweyekê domdirêj yanî ela emed tawîl heke bi erebî dibêjin? Ez tesewir nakim ji ber tecribe hatine kirin û ev çend hizba hmişkî jî rûdawe gelek xelk ji nav rêzê çend hizbêt Kurdistanî Iraqî jî hatine nêv rêzêt êketî bes heta niha êketî mewasî diyar nekirine li ser qenewata û bêya bo mesela hemle û hilbijartinê bo şikênandina cihekê jî me ev tişt Ev kar nanê û înşallah tesîrek li ser yeketî nîne û yeketî xudan mebdeekî û xudan nîdalekî dûr û dirêj e jî. Seyda renge di vî demê de em ê bernameyê pêşkêş bikin. Partî û çend layanekî diyê Herêma Kurdistanê li ber e hikûmeta Herêma Kurdistanê ya ku ev e 208 roj e hatiye gîrokirin vê hikûmetê ragehînin û Helwîstê Yeketiyê heta nûke bo beşdarî û nebeşdariyê nehatiye ragihandin. Armanca wan a vê tewqîtê de bo çî vê gavê hikûmetê ragihînin û bi dîtina de ew dê şên hikûmeteka serkeftî pêk înin? Seyda Zekî, Mesela hilbijartina em hemû zanin li 31 meha neha sala çûyî. 21 ne. 21 Meha neha sala çûyî hatine kirin li seranserî Herêma Kurdistanê û heta niha mixabin hikûmet nehate teşkîlkirin û wekû partî biraya yekem bûye hilbijartina heta niha nikarî qenaeta çend layanê Kurdistanî hmişkî bînê hikûmetê teşkîl bike. Ev 208 rojên e hikûmet teşkîl nebûye ji ber partî nikarî çend mala kurdî himişkî bigihîne yek û hikûmeteka tewafiqî, tewazinî pêk bîne. Ji beşdarkirina êketî û beşdarnekirina êketî ez tesewir nakim ku hikûmetek, kes, cihek karibê mafê êketî ji vê hikûmetê, ji vê herêmê bibirêya. Ji ber destpêka şoreşa bêne hilbijartinê dengdan carna hizbek, cihek dengê wê zêde dikin û kêm dikin. Ev tiştekî yasa û tebîî ye jî bo hemle hilbijartinê. Ji ber yeketî xudan hezaran şehîd e, xudan sinûr e, xudan bernamey seranserî Herêma Kurdistanê heye û seranserî Iraqê Ez tesewir nakim kitek cihe karibê êketî pê behr bike û pê êketî hikûmetê teşkîl bike. Di vê tewqîtê de tu nabînî ku ev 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 hemle hilbijartinê ye. Yanî dîayeteka Dîayeteka nû ye ji mebestê wan mebestê helmeta hilbijartinê ye û ew helmeta hilbijartinê xelkê Kurdistanê û xelkê Iraqê jî hime Hişarî xuye jî ev mebesta wan şikênandina dîmokratiyetê ye û dîmokratiyet jî van rengan nayêye ser astê Herêma Kurdistanê û me divê hikûmetek teşkîl bibê li tumuhatê xelkê Kurdistanê û xaseten menteqê navçe dabirawekan jî Herêma Kurdistanê bê. Di heko bêjin îtarê yê yê zanistê hilbijartinan de hindek Pîverê tên hindek binemayê tên ku helmetê hilbijartina ser bêhne kirin. Dîtina te yanî ev pîverê tenê yê ku yê ku zanistê hilbijartina bi xwe bi xwe tebe nadiketin. Nav helmetê me yê hilbijartina de hene? Tekîd hene. Tu zanî Seyda mesela hilbijartina li li Yekî çar van hilbijartina dest pê kir. Hindek leyana û hindek mureşeha jî li pêş tewqîta hilbijartinê dest pê kir. Ewil ya li danzdeh heq hebû mureşeh çi rismêt xwe deyne li cihêt îtiyadî li ser meselen metelêt resîfa û tişta wan. Bes mixabin hindek mureşeha û hindek cihatî di layanî siyasî li pêş saet danzdey li ser êvara yekî çar hatine kirin. Ew mesela ya bangeşa ser cadê û poster û lafîte û ala û dirûşma vê tenê ev e hindek xirûqatê hatine kirin û ew ekş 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 binemaye bes bo nimûne ez dê behsê parêzgeha Duhokê kem yanî hilbijartinê parlemanê Kurdistanê ji dar heyvana. Ew derbas bûy diyardek ser helda mesela kar înana eşîretgeriyê bû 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 helmetê hilbijartinan. Nizanim ev ev helmeta vê carê jî ya hatiye dî û ya dijwar e. Li deverên bêjin Şingal, Mîsil eşîretgerî bûye aliyetek an Wela hindek cihata eşîrgerî kira bes înşeallah eşaîrê xelkê Şingalê ji van tiştan mêztir in. Ew mireşehê Bes eşîrekê temsîl bike hema esasen serketinê bi ser nayne. Ji ber lazim e teqa tu çî perlemanê Iraqê tu bi tu bibî temsîla Iraqiya li pêş mişkî û taliya farizga tu tê de dijî û talî tu kariya qeza a deng dayîn te û qeza a tu jê wîladeta te li ser. Ez tesewir nakim xelkê me ev hilbijartin heta niha vî şiklî nehate kirin li seranserî Iraqê himişkî de. Ji ber vê teqê çend list hatine ji başqekirin ew jî tewazinek hate kirin li ser meselen lista êketî li farizga Mûsil. Listeka bi ser xwe daye. Ew jî esbabê wê hebûn. Ew jî mesela te dît li pêş li meha 17 hilbijartinê di farizga Mûsil çêbûnê ketî pêbeş bû. Me sê kursî anîn mixabin. Hizbek li bin me re du kursî anîn beşekî siyadî birin çend midîramek birin. Êkê Qeza û newahî jî bi dest anîn, besêketî sê kursî anîn. Me divê biraderê listê ditir ew cihatê siyasiyê ditir xîtaba êketî tê bigihin. Ême li kombûna Melbendê Mûsil em wekû kadirê melbend, hey'a kargêriyê hemit muttefiq bûn ew ê Kursî bi de jî nanî em hesab bidine wan. Meselen wekû Encûmenê parêzgehê de. Li encûmanê wek Tevgera Goran, wek Êgirtû Îslamî, wek Şûiya, wek ehzabê ew her heşt hizbê Kurdistaniyê pêk re bi êk list de hatîn. Partî yanzdeh heşt meqed anîn ew mecmû yanzdeh meqed bûn, êketî sê meqed anîn. Daxwaziya me li gel partî ew bû ew jî muşareke bikin. Jimara jimara kursiyet êketiyet wî serdemî de got çar meqed in bes çunkî emeliyeka ya ya hisabî xedra li êketiyê hate kirin. Îtiyadî ew xedr hate kirin maa kul el esef heta niha mufewedî mufewedî wekû Musteqil xwe diyar nekira, xaseten li mihafeza Mûsil. Kî musaytira ser mufewediyê bala Wela bêhtir li devera Şingal Partî Demokratî Kurdistan e û li mihafeza Mûsil jî bên li pêş qayîma Iraqî ya bû, ew niha xwe nasandine bi Muttehidûn. Seydayê berêz, Şilayekî ve 266 lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistan, şilayekê dî ve partî û Yekgirtû û Şîûî û mecmûeka ehzabê dî kutlek yan hevpeymaniyek ya çêkirî van hilbijartina de li parêzgeha Mîsil. Yanî pitir nûke munafeset navbeyna va her du layena de ye yan ya munafesa va her du layena ye digel layanê dî yê erebî bû nimûne yê tirkumanî yê. Wela ez Seyda Zekî mesela Hilbijartina bi rastî bêhtir listêd Kurdistanî munafese mixabin yanî munafesa yek û du dikin kadirêd û mireşehêd. Yanî pitir yê li ser yek û du şixulin. Ser yek û du dişixulin ne li meselêd qeza û newahiyêd bêhtir ereb û tirkman li tê de dijîn neçûne helmeta hilbijartinê jî geleka jî li wan cihan nekire kar metelen qezayeka wek Beac 30 kêlometrî dûrî qeza Şingal e. Heta niha tiştê ji me re hatîn gotin ille ke mireşehê têketî tê nebin, posteratê xwe nebirine wê derê jî. Telefer dîf zanyariyet min Telefer jî êketiyê pitir kariyê kirî bû bû helmeta hilbijartinan. Êketî li seranserî mihafeza Mûsil himiçkî mireşeh in û himiçk Helmeta hilbijartinê û fleks û teswîr û seredan û teqebula. Teqebul tê te kirin ji layê cemahîrî ve bo nimûne wekî te gotî Beaş, Tela'for hindek cihê te dî. Îhtiyadî Seyda mesela teqebula êketî bi rastî carna xelkekî wekû ereba rexne li êketî digirtin ê girtina me li gel cihek xaseten hevalanên partî bi rastî ji ber xîtaba me wan li van xaseten mihafeza Mûsil pêk re nedihate guncan li gel xelkê ê me li bîdayetê me Em îmanê teayuş silmî dikin. Teayuş silmî jî navê tu terefekî îhmal bikî. Li qeza Şingalê de jî ji 2003 were hikûmeta Şingal pêk hate ciheka bi tenê ye museytera. Me'l ilm êketî Xudan bîr û bawerekî dirêj û qaîdeka baş jî ya li tê de. Mamosta ez ê virme ve ser mecalis muhafazat her çend renge babetê me nîne bes wekû nimûne deyînim li dew xola derbasbû ya mecalis muhafazat kêşe di navbera Qayîma Teaxî ya Neynewa û Hedba de hebûn û bo mawê sê sala muqatae çêbû di navbeyna her du layan de piştîngê li ser hindek esasê Yet yet bijîn hindek safqatê meslehî yê tîcarî careka digeştinek ve. Mawê sê sala da xelkê devera Şingal û hemî deverê diveqetiya em bijîn yê madê 140 ji mîzaniya meclis muhafiza ji xedematê baş meşarî'ê wana hatine tehmîşkirin û bêbarkirin. Vê xolê de piştî ev ev dewre hatî heta nûke mec û ku hindek lanêt Kurdî tehaluf jî digel bo nimûne digel cemaetê Esîr Nucêfî kirî. Ew tên xizmeta bo bo wan deverat înin yan yan her wekî berî nûke tehmîşkirî ne. Xwedê Seyda heta niha Şingala tehmîşkiriye ser rûyê meselêt xedemata û cada û avê û çend tişta hemişkî jî. Ew sefeqatê dihatîne kirin, ême pê zanyarê Yeketî Niştîmanî Kurdistan sefeqatê li nêvbera cemaetê partî û cemaetê Ethîl Nicêfî û Qunsulya Tirkî jî hatine kirin. Mixabin hikûmeta Iraqê daîmen teşkîl bibê bi destê xaricî bi rastî ev tiştekî gelekî xerab e. Yanî Qezaeke wek Şingal heta niha tehmîş kiriye, heta niha xelkî avê dikirê bo vexwarinê yanî tiştekî yanî divê ew cîha dest baladest li wê derê bê ser xetê û xizmeta xelkê bike wekû xedemat ne Nikaribê tiştekî biwefirînê bes meselê hilbijartinê no bêye ser xetê. Mamosta hîn dê bine bi kandîdin bo bo Meclisa Nuwab, Civata Niştîmanî ya Iraqê. Xelkê Şingalê çi ji hewe dixwazîtin û dê salahiyatê di hewe çi bin ku hîn bişên xizmeta xelkê Şingalê bikin. Yanî hewe di hindek salahiyat hebin hîn dê gorey salahiyatê xwe an gorey desthilata xwe hîn dê şên çi xizmet bo xelkê Şingalê bikin. Senê Seyda, ew ê bibe mumethilê xelkê Mihafeza Mûsil divê bi wijdan berî li Bexda bi kar bike ji ber evro şer şerê qelemê ye û şerê destûr e. Ji ber sulta perlemanê Iraqê sultaka teşrîî ye na tenfîdî ye. Bes mixabin divê xelkê me bi rastî hişyar bê ji hindek mureşeha, ji hindek cihata, ji hindek layanî siyasî li xitaba xwe de cewaziyê dikin. Bûye sulta teşrîî jî û tenfîdî jî û hî dernekete. Heke lista Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi ser ket û daxwaziya me ew e xelk muşareka întîxabata berî li pêş tişta himişkî bike ji ber ev mafê wan e. Em wekû Yeketî nûsîngey Perlemanî Iraq li qeza Şingal de dirist bikin. Ew dê çi tesîra xwe ket yanî yanî zirûreta wê li Şingal dê çi bê? Zirûreta wê muamelêt xelkê istiqbal bike çi tu zanî meselêt emnî û irhabê wan xelk ne wekû karê çi mesele li wizarata û mutabea Bexda wan bike li rêya wê nûsîngê wan mumethilêt qeza Beac li perlemanê qeza Şingal û mihafeza Mûsil bi şiklekî am Karibê bigihînê wan dewaîra û wan wîzaratêt me'nî bi wan metalîbêt xelkê ca çiqekî thuq li ser wî muwatinî bidiye alî ji mesela sefer û li îfadê çûna Bexdayê û vê nexweşiyê û vê mesela qaîde û irhabê wan. Mamosta layanê bêjin layê du kutelêt perlemaniyet Iraqî ve teweccuhet cudayet heye ser Mûsil. Layanek bêjtin pêş nûke jî Malikî pêşniyar kiribû ku îstîhdasa hindek muhafazata bêde kirin ji wana muhafaza Telafer bû û ya Hemdaniyê bû. Layanekê diyê heye dibêjtin em ji bo rêkê li parçe bona Mûsil bigirîn em dixwazîn Mûsil bibîte eqlîmekê serbixwe. Di navbeyna van herdu herdu muqtereha de mewqifê Yeketî Niştîmanî Kurdistan ez ê behs bikim. Mewqifê wê çi ye û bi dîtina te merem ji van herdu muqterehata çi ne? Seyda, tu zanî ma mixabin yanî yekî wek Reîs Wuzera van meselê destûrî îhmal bike meselê ew madda 140 heta niha tenfîd nebûye. Ji ber heke madda 140 tenfîd nebê ne menteqê Hemdaniya û Tilehfer nikarê bike farizga. Piştî ev gerana van menatiqê wek Şengal û Zimar Gelek ji qeza Tilehfer û metalîbê xelkê Tilehfer bi xwe bêne vegerine ser Herêma Kurdistanê. Berecarê ev madda 140 tenfîd bibê, kî qeza bûye farizga em destxweşiyê li wê qezayê dikin û pê me baş e tiştekî baş e. Bes heke mebestê wan bikarînana denga û kiryanê bê bi rastî tiştekî xerab e li ser muwatin. Ji ber madda 140 hûn zanin qeyde tenfîd e û înşeallah em helwêstê êketî li ser ev madde maddeka zirûrî ye û maddeka esasî ye ji mewadêt me em li ser kar bikin gerana menteqêt mutenazi eleyhî bêne ser Herêma Kurdistanê. Te behsê madde 140 kir em dikine nimûne û hindek Qezayê yê yê aliq wekî dijî terorîstî di navbeyna Herêma Kurdistanê û Bexda de mawê heşt sala pitire yetmayîna helawîstî her dîsa wekî te gotî made 140 e, bûdca pêşmerge ye, mesela yasa gaz û naftê ye. Hemî dewrêt perlemanî hemlet întîxabî de bi taybetî dibêjin em dê van qezayê tenê çareser bikin. Keçê piştî heşt salan nûke kêşe mestir lê hat, derz berfirhetir lê hat navbeyna Herêmê û Bexda de nûke nek ew çareser nebûn, nûke mûçê xelkî jî hate birîn, bûdce jî hate birîn. Yanî hewe çi garantiyek heye wan hewe çi mîkanizmek, aliyetek heye hîn bişên vê şerxê careka dî tijî kene ve û muhawelê bikin wan kêşe çareser bikin. Seyda, ev mesela mîzaniyê û mesela bûdceyê pêşmerge û mesela madda 140 bi rastî divê em heme wekû Etrafê siyasiyet Kurdistanî em piştî van hilbijartina kacarê her layeneka siyasî li Kurdistanê çend meqaida li perlemanê Iraqê de destê xwe tînin, em tehalifekî cebheka wetenî niştîmanî em çin xizmeta xelkê xwe miletê xwe bikin li ser mesela madda 140 muwazena pêşmerge Li ser muhete muwazena ama giştiya Herêma Kurdistanê bi rastî îstihqaqê di van yanî seda ez karim bêjime te çêl ji Herêma Kurdistanê beşeke niha li ser meselen mihafeza Kerkûka, etrafê Mûsil in, qeza Şingal e, Zumar e heta niha maye muteelliq li ser Li ser hikûmetê merakizî ne, li ser hikûmeta federaliya Iraqê ne, menteqêt Xaneqîn û Mendelî û Celewla û ew ne. Bi rastî divê em heme wekû lista Êketî Niştîmanî Kurdistan li ser van xala em bêhtir musir bin û em denga bi dest xwe ve bînin ca em karibin van mişkîla û van xala em çin dîfaîş mavêt xelkê û van xala bikin. Mamosta wextê projek ji vana pêşî nû kes berî bême ser vî babetî li pêşî nû kejîk Layanê Kurdî Perlemana Iraqê de heta radekê baş et ê girtî bûn derbarey hindek mijarê çarenivîsaz, hindek qadiyet yê masîrî. Wekî ew ê me îşaret pê kirî berî nûke. Bes wextê çina di perlemanî de diyar e di pêdivî piştevaniya hindek kutle û layanê dîn e da ku bişên projeyş perlemanî derbas bikin. Kurda heta nûke neşiyane hindek hulefa ê wesayê quwet bi xwe çêkin li wî çaxî ew jî dengî bo berjewendiya Kurda bidin. Yan hindek sefaqat ger nekirîne ku êk ji wana piştevaniyê li qezaya yê dî qezaya yê dî biketin. Ez piçek dê dirêj kem bo nimûne Malikî. Malikî Kurda înan dikire Reîs Wizera li goreyê Îtîfaqiya Hewlêrê ku ji 19 xala pêk hatibû, em nayêne navî babetî de, Malikî helîfekê wan hebû ku elesas van qezayê çareser biket. Ke çi nûke halekî Malikî bû dijminê yê yê armancê Kurda bi şêwekê giştî. Kurd dê çawa şên bi xwe helîfekî peyda ken ku perlemanî de yê piştrast bîtin dê dengî bo berjewendî di Kurda de din. Yanî hewa bîr li wê dike neve. Zanî bîrkirina van a zarûrî ye tehalifekî stratejî li gel van cihatê hizbê meselen wek Meclis el E'la, Hizb el De'we, Cemaetê Muttehidûn ev ev wacibek e bi rastî divê tehalif bes kî ê muqeyed mînê li gel we'd û wu'ûdê demme wekû tehalif Kurdistanî. Bi rastî heta niha qiyada siyasî ev sê dewrî bênî rîasî çûne li fetra Berêz Elawî de û ev dû Malikî jî va derbas bûn teqrîben. Heta niha geleka jê belkî îman bi mada 140 û muwazene û pêşmerge nekire. Tu bêjî yanî êkê dî bihêtin îman pê hebit? Înşeallah dê êt. Yanî qeziye girêdaye bi îmana êkî ve bi madê 140 an qeziye girêdaye bi danûstandin û sefeqata ve di navbeyna Kurda û layenekê dî de. Walla Seyda divê cebha Kurdistanî kar bike li ser van xalid her 19 xalid berî bi rastî meseleyê pêşmerge, pêşmerge beşek ji wizareta dîfa û daxilî ye em lazim e musir bin li ser her mumetilekî Şe'bê Kurdistanê û Iraqê li van listêd kurdî de lazim e li ser van tiştat musir bin, belkî êketî destpêka wê jî ya musir re û ser meseleyê madda 140 û meselêd gazê û neftê wan jî ev tiştekî zirûrî ye û ew ê em tehalif li gel dikin îmanî van tişta bînê. Seydayê berêz, em dê sifir nêvet Mîsir de wekû nimûzeceke musaxer yê yê Iraqê bi şêweke giştî. Yanî ka çawa pêkhatên cuda cuda yê teynt Mîsil de wekî Kurd, Ereb, Tirkoman, Şebek, Êzidî, Bisilman evê henê teman dem de sêraeka hemeleyan yê Mîsil de heyî. Te hikûmeteka mu'len ya heyî, te hikûmet zil ya heyî, te qaîde ya heyî, te Be'siyê teyn, te Daîş ya heyî, te nizam çi heyî. Evê tenê jî hemî diketîne nav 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 Mîsil de. Ev sîraa hene yanî çareseriyê tu wê dê çi bin musteqbelan? Bo xola bihêtin te qenaet heye ku bişên şêwekê giştî li parêzgeha Mîsil rêke çareyekê bo bibîn neve û aramiyê bo vegerîn neve? La Seyda heka em vegerihin ew listêt menhecê wan wazih bernamecekî diyar heke ew kursiya bi dest ve bînin ew ê înşeallah bi şêwekî giştî seyrî mihafeza Mûsil kin li ser meseleyê emn û istiqrara Mûsil, li ser mesela nebeşkirina hindeka ji xelkê Mûsil ji meseleyê xedemata û ji meseleyê îhmalkirina cihinî siyasî Bi rastî niha mihafeza Mûsil heta niha bûye gelek beş e. Ji ber hikûmet zil heta niha mustemir e li mihafeza Mûsil. Hikûmet zil kî îdara wê dike bi reya te bara pitir? Hikûmet zil destê xaricî ye, qaîde ye. Meselê DAIŞ hate mihafeza Mûsil. Yanî her êk ji vana hikûmeteke, DAIŞ hikûmeteke, Qaîde hikûmeteke. Seyda a mu'lin bi roj li destê hindeka de ye, bi şêv li destê hindeka de ye. Mihafeza Mûsil mixabin wasî bê kirin heta niha hikûmeta û îdara Mûsil netwaniye. Şingal, Şingal şiyaye berengarî vê bibîtin û ev ev diyardan hête di nav Şingal de. Bo nimûne ew hikûmet zil Etbaê xwe di mintiqa Şingal de hene? Şingal de heta niha baş e, hikûmet zil nîne, bes hikûmet zaf il xedemat li Şingal de hene. Hikûmet meselen wekû irhab yan destê xaricî li qeza Şingal de elhemdulillah tişt nîne bes ewa kêm xedemat heta niha hikûmeta Şingal teqrîben em karin wekîn hikûmet tesrîf el e'mal de ye ji 2003 heta 2014 jî. Yanî bûye zehiya Sindanê, Mîsil û mitreqa herêmê tu dibêjî? Ev jî beşek jê ye. Heta niha hikûmet a Şingal li ser meselê xedemata divê em nenêrin bi çi şiklî bê xedemat ji muwatan re bên, meselen meselê şaria bên, meselê misteşfeyata bêne diristkirin, meselê Medarisa me ev sahê topanê û werzeşî bêne diristkirin, senterê gênca. Heta niha hikûmeta Şingal mixabin ev bi kar naniye û nikarî wekû astê pêwîst ji xelkê Şingal re dirist bike. Ev ne kêşana milmilana nêvbera li ser merkezî û el seda seda yanî heke me divê em tişta dirist bikin hikûmeta herêm jî ya piştewanî hikûmeta Şingal bû û muwazene daye xelkê Şingal û hikûmeta Mûsil jî fetrey çûyî himiçkî mihafiz li ser lista kurdî bû. Nayib mihafiz li ser lista kurdî bû. Çi re xizmet nekirin? Bi rastî ew mureşehê di van post û paya ez dikarim bêjim heta 100% ne haş xelkê nebûn bes meremê wan meremê şexsî û û carna belkî wekû terefek jî li navê dikirin em bale destin û wekû xidmet ji bin ve nebûn. Te cenabê te gotî em dê muhawilê kein ku nivîsîngeha ka Encûmenên Nînerên Iraqê li Şengalê vekein. Ji bilî layenê wekî dibêjin yê rotînî birêvebirina muamilet û daxwazê di xelkî ew ê nivîsîngehê dê kartêkirinek hebîtin ku ev xizmetguzariyê te amaje pê kirî hindeka tewfîrqet yan zextekê ser hikûmeta navendî çi jî ya mîsil biketin hindek pêngava pavêjî. Seyda Îhtiyadî ew nûsînge gelek tişta bi xwe digirê. Meselen meseleyê di wextekê li ser ew metalîbê wan şerayîha meselen mamosta heta niha pê beş in ji tewzîa eradîya û daxwaziya xwe nizanin bigihînine kî derê. Îlamî, suhufî, meselen meselê kirêkara, cohtiyara heta niha cohtiyarê Şingal Mixabin berhemê wî tê bazar de hema kes nakirê belkî ew cohtiyar mesarîfê rêki û kiriya siyarê ji berîka xwe de. Vêca ev nûsînge karibê li mitmaney xelkê bê û li nêzîngî li nêzîngî daxwaziya wan şerayîha wî xelkî bî. Xelkê Şingar. Metalîbê wan a ji bilî xizmetguzariya cade, av, kareb, medrese ev ê tenê yê misteqbelî yê bijîn stratejî dê çi bin? Goreyî zanyariyê min heyîn hindek daxwazî metalîbê heyîn ku ku Şingal bibîte îdareka misteqil ev e tiştekî wisa heye? Seyda bi rastî em Şingal me divê berî tiştê herê muhimtir li Şingal de Madda 140 ev mesîrekî tehdîdî ji xelkê Şingal re diyar bike vegerê ser Herêma Kurdistanê. Mesela ditir heke te xedemat nebin û te tişt tertîp nekirbin tu bibî farizga tumuhatê di mehmiçka Şingal rojekê bibine. Ne parêzga ne îdareka misteqil. Misteqil bê yan îdareka zatî bîtin. A zatî li ser Seyda ew made. Yani ew ew metlebe heye haliyen yani wekû wekû têgeh wekû mefhûm. Yani bibe îdareka bi ser xwe. Yani hindek daxwazî hene ji vî curî li Şingal de? Li Şingal de na Seyda. Daxwaziya xelkê Şingal himişkî Şingal vegerê ser Herêma Kurdistanê û xedematê Şingal re biwefirin. Bes heke Metlebê xelkê Şingal, Şingal bibe wekû mihafaza rojekê, ê divê hikûmet a niha destbikar Erziye hebîtin. erziyekê. Çê bike ca bibê farizga. Îdareka bi ser xwe qet xelkê Şingal li ser wê îdareka bi ser xwe daîmen xelkê Şingal tumuhatê wê li gel Herêma Kurdistanê bijî. Sinûrê Şingal bijîn em bijîn Şingal heta em têne van deverê sinûrê Herêma sinûrê Herêma Kurdistanê digel Sûriyê de em heke behsê wan sinûra bikin. Ev texyiratê Sûriyê de çêbûn ev ehdatê Sûriyê û derbasbûna ya bijin terorista û grûpê wana tesîr ser Şingalê kiriye yan ne? Dewrûberê wê jî yani. Dorûberê wê heye. Mesela qeza weka Beaş me got te 30 kîlometrî dûrî Şingal e, ew cizîra a rexê dorûberê Şingal Rebîa ev heme ev Daîş û Qaîde û ew teroristê bên Îndîmaca her du grûpa, grûpê Bîlad-i Şam li gel Iraqê têlêk bûne û karekî xwî bi cidî dikin. Dêm hemit hişarî vê kê bin û bi rastî Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî divê tişta plan deynê dûrkirina van têrorista û qaîde ji menatiqê dorûberê Şingal jî ji berê Em tesewir dikin teqe bi. Parastina wa sinûra erkê kê ye? Hikûmeta Herêmê ye yan pêdiviya hikûmeta Iraqê biketin? Seyda ew her du hikûmet pê rabûne ji ber heta niha li seyterêt muşterek hinin ev îtîfaqiyat hate kirin li nêvbera wizaret Wizara Pêşmerge û Wizaret Dîfa li ser astî Van menatiqê di navçe de bi rawekan seyterê di muşterek daynin, li Şingal de şurte li ber in wekû pêşmerge li ber in e û cêşê Iraqî jî li ber e. Mamosta Newzad Tirkî, eger em deqîqekê bideyne cenabê te, peyama te wekû kandîdek ji lîsta 266 bû dengderî, bû bînerî û bû xelkî. Bo roja dengdanê peyama te çi ye? Wela peyama me ew e xelk heme wekû dawetek çine ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidine lista Yeketî Niştîmanî Kurdistan û dengê xwe bidine wan mureşeha ew mureşehê zanibin karibê xizmeta xelkê qeza Şengal û muhafeza Mûsil û û Iraqê bi giştî bike bi rastî dengdana lista 266 serketina dîmoqratiyê û meselêt menatiqê di navçe dabirawekanê ji Herêma Kurdistanê ye. Em daxwaziya me ew e muşareka cidî bikin û dem mafê xwe nehêlin bi kesî ve çin dengê xwe bidine wan mureşeha û vê listê. Li Dumahiyê Berêz Newzad Tirkî Îsmaîl hebî kandîdê jimare 19 ji lîsta 266 li parêzgeha Neynewa spas bo vê delîlê. Bira ezîzî kak Zekî. Berêzan Hezar Gehîne êk her şad û kamran bin.